Ciwanekî Kurd ê li ber bi darvekirinê ji zindana Urmiyê nameyek şandiye. Nasir Bekir Zade ê 26 salî. Dibêje dengê min ê fetisandî ji her kesî re ragihînin. Dibe ev nameya min a dawiyê be ku ez ji were dişînim. Lewra ji her kesî xwest ku bi hawara min vewerin. Nasir Bekir Zade dibêje dibe ev nameya min a dawî be. Dêwbabê min ji roja girtina min her roj dimirin û zindî dibin. Berî ez werim girtin divya bû biçim xwazgîniyê. Ez nizanim. Piştî cezayê bi darvekirina min çawa telefûnî wê bikim û bêjim ez ê bên bi darvekirin. Nasir çîroka xwe didomîne û got di divê kanûna 2024 hatim girtin. İşkenceyeke derûnî ya giran li min hat kirin. Wê çaxê bêyî tu belgeyekê hema cezayê bi darvekirinê li min hat birîn. Sê caran ev ceza hatiye lêkolînkirin, lê dîsa jî hatiye qebûlkirin. Ciwanê Kurd dibêje, darvekirinê ez kuştim, ez perçe perçe kirim. Îro dora min e, sibe dora kesekî din e. Nasir Bekir Zade bangê dike û ji her kesî dixwaze ku dengî wî ê fetisandî bigihînin tebahiya dunyayê. Di dawiyê de got, sûcê min ê herî mezin Kurdbûna min e. Bi hawara min vewerin. Ez ne yê yekem û ne jî ê dawiyê me.